Belê, êrîşên Tirkiye hemberî Rojavayê Kurdistanê bi taybet jî ev ê ku bi riya dronan û topbaranan jî tê kirin temaşevanên hêja. Em derbasî Dortmunda Almanyayê dibin Rizgar Qasim, nûnerê Encumena Sûriyeyê Demokratîk MSD li Almanya û Serokê Tevgera Nûjen a Kurdistanî li gel min e. Silav bo te kekê Rizgar. Kek Rizgar yanî li gora bahweriya te Ev bêdengî egera wê çi ye? Hem hem Hevpeymaniya Navdewletî hem jî Rûsya yanî bi rastî jî li hemberê êrîşên Tirkiye bêdeng in. Egera wê û bi çi ve girêd? Belê dubare êvar baş. Yanî gerek em baş zanibin ev bêdengî ji ku tê û çima. Mesela nuqtake esasî heye. Mesela DAIŞ û peydabûna DAIŞ û grûpên çekdar û teror yê radîkala îslamî bi girêdayî ew dubare ez ê bêjim ne ji ezmana daketine lê hatine çêkirin ji bo projakê di mentiqê de yê. Îro her kes ji bo berjewendiyê xwe li Rojhilata Navîn çi li seranserî cîhanê girêdayî sistêma cîhanî nih çi taybet li Rojhilata Navîn, taybetiya Rojhilata Navîn jî îro wekî germbûna wê li Sûriyê ye. Her kes ji bo berjewendiyê xwe dike. Ew grûpên ew grûpana jî ji xwe girêdayî hin dewletên heremî û navdewletî ne jî. Dewletê heremî bi taybet Tirkiyê hek girêdana têkçûna DAIŞ derbak mezin bû ji Tirkiyê re. Ev wisa em ne wek şîrovek siyasî dikin lê ev 12 salê Ji emrê krîza Sûriyê wisa ev yeka isbat kir. Çendî çendî DAIŞ li ku li kîjan mentiqê li deverê li Sûriyê û li aliyê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê têk diçû, her wisa jî Tirkiyê bêtir êrîş dida ser ew hêzên ê DAIŞ li DAIŞ şikandin. Li Rojavayê Kurdistanê û li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî di destpêkê de Yekîniyên Parastina Gel vê dawiyê jî hêzê Qesed e. Yanî îro ev êrîşên ezmanî bi diriya drona re yê Tirkiyê pêk tîne wek ana we amaje pê kir ji destpêka îsal heta ana nêzîka 30, 35 êrîşa hatî pêkanîn. Mixabin Ne li gor ew dibêje armanc armanca wan êrîşa şervan in lê gelek zarok û sivîl jî di wan êrîşa de hatin şehîdkirin. Mixabin Kekê Kekê Rizgar niha ev bûyerên ku çêdibin gelo tesîrê tesîrekê çawa li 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 diyaloga Hesede li gel hêzên hevpeymaniyê Tesîrekî çawa li şerê li hemberî DAIŞ'ê, tesîrekî çawa li hemberî aramiya navçeyê dike? Di wê derbarê de ger nirxandina te, dîtina te bigirim. Bêguman bandorek mezin dike, wek ana me amaje pê kir, yanî hêzê Qesed, wek min got ji Yekîniyên Parastina Gel destpêkê û hêzê Qesed ew hêzê Tenahe ê li dij DAIŞ û li dij grûpên radîkal ê li aliyê rojavayê Ferêt cengek gelek mezin, xwînek gelek mezin da li dij DAIŞ. Bêguman ev êrîşên Tirkiyê bandorek mezin li vê yekê dike. Koalîsyona navdewletî bi serokatiya Amerîka ji alîkî de û ji aliyê di di mehwerê Rûsya evî tiştî dizanin. Lê pêr pêr jî gerek em lîskê siyasî jî li ber çav bigirin, berjewendiyê siyasî jî em li ber çav bigirin. Ev bandora îro wek me got yanî armanca Tirkiyê ji vên ji van êrîşa hêzê bide ji alîkî de hêzê bide DAIŞ ji aliyê di de jî derbeyekê li Rêveberiya Xweser û hêzên Qesedê xe û nakokiya di navbera hêzê Qesed wek şeraketek di navbera hêzê Qesed û Amerîka bi serokatiya Amerîka û koalîsyona navdewletî heye. Tirkiye dixwaze derbeyekê li wê yekê jî xe. Yanî armanc dema bi van êrîşa re dibe armancê Tirkiyê ne tenê yek armanc e, hejmar armanc ji van êrîşa re hene. Kekê Rizgar her wiha yanî di piştî şerê taybetî Rûsya û Ukraynê yanî Tirkiye yanî rolekê dilîze weke ku tu dibêjê ev berjewendiyên siyasî falan mesela carna nêzîkî Rûsya, carna nêzîkî Amerîka, carna ji xwe endamê NATO yanî ev ev çalakiyên siyasî ku dixwazê Tirkiye carna bi Rûsya re bike, carna bi Amerîka re bike, li ser erdê jî di di yanî dikarê wisa bike ku ev hê çavê xwe girê didin ji Tirkiye re. Carna Amerîka, carna Rûsya ku çavê xwe li hemberî van êrîşan bigirin. Hûn çawa dibînin? Yanî ana em bi bi rastî siyaseta Tirkiyê ji alîkî di berî hilbijartinê dawî û paş hilbijartinê dawî wê ne yek be. Nikare ez ne di wê baweriyê de me hek karibe li ser her her du şerîtan ji alîkî di şerîta NATO ji alîka di ji aliyê di di şerîta Rûsyayê bilîze û ji alîka ji aliyê di di jî têkeliyê wê xurt in bi Ukrayn bi Ukrayna re. Yanî Tirkiye hêdî hêdî di nerîna min de wê têkeve tenaqudatine mezin de demê tê. Ew siyaset û bidestxistina bidestxistina armancê ê berî hilbijartinê ji xwe re pêk tanî wê ne wek piştî hilbijartinê be. Ji ber çi ez vê yekê dibêjim, prosesa siyasî li Sûriyê jî ketî qonaxek nuh de. Ev qonaxa nuh girêdayê girêdayê şerê li Ukranyayê jî ji ber çi Amerîka çi Rûsya bi em bara xwe bidin siyaseta Amerîka û Rûsya li Sûriyê jî îro ne wek berê ye. Ew hevpeymana ew tefahum û hevpeymanên di navbera Lavrov û Kerry de çêbûbû ê berê îro tecawuzat di wê yekê de dibe yanî Ev ne dûrehek şerekî nêzîk şerekî mezin jî di hundirê Sûriyê de dest pê bike yekser di navbera ji bo bercewendiya ji menatiqê nifûs dibe bercewendî bêtir hek têkçûn têkçûna NATO dixwaze Rûsya têk bibe û mihwerê estana Îran Îran jî pê re li Sûriyê ji ber vê yekê jî ez dibêm Tirkiye wê nikaribe li ser her du şerî tabilîzê dema gûr bibe şer di navbera NATO û Rûsyayê de ji alîkî de û ji NATO û aliyê di de NATO û Îsraîl li dij Îranê li Sûriyê ewî çaxî Tirkiye mecbûr dibe siyaseta xwe eşkere bike û ez bawer nakim dûrî NATO keve wê ber NATO de wê ber NATO bi biçe li wê ne di mihwerê Rûsa de be di wir de wê nakokî di navbera wê û Rûsa de jî derkeve. Baş e kekê kekê Rizgar niha îro bûyerekî balkêş rû da. Mesela Wezareta Bergiriya Tirkiyeyê got ku me 12 şervan kuştine. Paşî wê HSD daxuyaniyê da ku ev îdiayên Tirkiye ne û ti eleqa wê û rastiyê bi hevdû re nîne. Yanî Tirkiye mesela gelik caran gava va hejmara dide weke bandoreke psîkolojîk dixwaze li hemberî HSD bikar bênê vê yekê yan jî ji hevpeymaniya navdewletî raya giştî ya cîhanî re jî diyar bike va HSD êrîşî min dike ez jî mecbûr dibim ku bersiva wê bidim. Ger ger dîtina te di wê derbarê de bigirim tu çawa dinirxînî? Yanî rast e, ji alîkî de ev şerê Tirkiyê û êrîşên wê li beramber li beramber Rêveberiya Xweser û Bakur Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ne tenê destpêkê dixwest bi esker û mîlîtîrê xwe jî derbas be, Heta ana êrîşê xwe bi drona dike, bêguman ew propaganda û şerê saykolojî, şerê ragihandinî pêr pêre her du ji heme aliya dijî çi saykolojî bi çi jî şerê ragihandinî bi şerê xwe re berdewam berdewam e. Lê Tirkiye ji her kesî re tê zanîn ne tenê li beramber Qesed û li beramber Rojavayê Kurdistanê di ser asta cîhanî jî ragihandina wê gelek derewa dike. Li ser zimanê Amerîka û Fransa û gelek dewleta jî bi navê serokatiya Tirkiyê ragihandina Tirkiyê derew kirin û dewleta jî ew derewana eşkere kirin. Ev yek a didwa ji meselê meselê wek ji ana we kerem kir we got yanî bêtir hijmara xuyakirin dide Her hewl dide ji bo ew wê rolê bigire ew rola ji Amerîka re baş diyar bike ino ew rola Hesedê îro li ser erdê pêk tîne em wek di hevpeymana NATO de di hilfê NATO de ne em dikarin wê rolê bilîzin. Belê gelek spas Kekê Rizgar Qasim ji Dortmunda Almanya mêvanê me bû.